Gundê Helincê. Gundê Helincê gundekî ji gundê bajarê Kobanê ye. Ew jî 4 kîlometr li başûrî Kobanê dikeve û nêzîkî 5 kîlometr li başûrî em bên Kurdistana me bakur dikeve. Xelkê gundê Helincê piryana wî bêhtirî 2500 mirov heye. Em dibin ji ber ti ihsa dorga tune bûn û bîtirî 500 malî xwe heye. Û piraniya min li xelkê gund yanî em karin bêjin hema nisbake ne hindik ji xelkê Kobanê ji ê gundê Helincê ye. Û em gundê Helincê dibin gundê Helincê gundekî pirî dengdar e. Taban li kêleka wî gundê Şêran heye pir cara te divê gundê Helinc û Şêranê ku navê Kobanê dibêjin. Belkî kevniya wan jî kevniya Kobanê bîtirtir e. Ew gunda bi xwe tarîxa pira kevin da hatiye avakirin belkî hez ji ber asar lê hene asarê pira kevin lê hene hîn yanî belkî bi hezar salan 2000 sal 3000 sal şûn hevê em bêjin. Ema gund ê ku tê avakirin dîtirî bi sê salî xwe belkî bêye xelkê gund li vê şûnê ê ku xwe hev didî yanî hatine dîtin li vê derê li vê şûna gund ava bûyî. Gundê Helincê gundekî şehîdê xwe jî hebûn ji halê şoreşger bûn yanî xelkê xwe pir pêş de hatîbû ji hêliya qewmiyetê de. Ji kevin de navê xwe dîsa di nêv şoreşa Kurdistanê de jî hebû. Tu vî gund helbestvan hene, xelkê xwe tixtor, pirîniya wan çiqas tixtor hene. Belkî tixtorê yekem di Kobanê de ew jî ji gundê Helincê bû. Mihendis hene, Seydelî yanî pir û pir piriya gund xwandekarê xwe gelekî pir in. Û gundê Helincê meşhûr bû bi zîraetê û piştra bi xerazan dibê hefare li hemû bajarê duwelê Ereban û Tirkiye û Başûrê Kurdistanê belav bûn. Niha jî ewa wan li ser darê zeytûnan, li ser xurbetê hûn li ser hefaran in. Em di dawiya vî vîdeoyê de spasiya ê ku sûret û vîdeo girtî û ê stranê Evdoyê Ehmedê Evdê dikin.